Li bajarê Amedê karsazek li Tirkiye carayê keme ku fabrîqeya berçavkan vedike. Karsaz li navçeya nav Sûra Amedê de di destpêkê de bi kargehekê piçûk dest bi çêkirina çarçoveyên berçavkan dike. Hejmara karkerên wê ewlî 6 kes in. Dûvre fabrîqeyek vedike û li ser daxwazên zêde hejmara karkerên xwe digîjine 120 kesan. Di fabrîqeyê de her cûreyên çarçoveyên berçavkan bi baldarê têne hilberandin. 3 sala ez vekirê dikim, lê bela wekî fabrîqa 5 sala me vekiriye. Bi 6 kesên me dest pê kir. Lê weke hejmara xebetkara min 120 kesin. Nivê wan jin in. Cara yek hemû kullê Tirkiyeyê lê fabrîqeya de çerçeveya berçavka. Hem bi plastik hem ji meta çêdikin. Fabrîqeya berçavkan ji aliyê mezimbûna xwe ve li Tirkiyeyê û li welatên Rojhilata Navîn de yekem e. Berçavên ku di fabrîqeyê de tên hilberandin, ji bo 20 welatên biyanê tê rêkirin. Di fabrîqeyê de hejmara karkerên jin jî ji mêran zêdetir e. Lewra karê berçavkê çêkirin û paqijkirin bêtir li gorî jinan e. Keç û jin li ser her tableyekê de karekê dikin. Keçikên karker jî dibêjin, jin dikarin her karî bikin. Navem Sultan. Bu 6 mehezvî kara dikim li vir dişoğlim. Yani karekî xweş rahat ji karê xwe hez dikim. Gözlüka paqij dikim, temiz dikim, paket dikim. Gözlüka dişîn depoya vir son noktay. Erê ji bo jina pêşniyar dikim karekî rahat xweş yani tavsiye dikim. Di vê fabrîqeyê de di nava salekê de milyonê ku 600,000 çarçoveyên berçavka tê hilberandin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.